Çîroka me ya îro ku em were parvekin li sera navê Mar û Civîk. Daristanek hebû ku tê de çiyayên mezin û bilind, mercên fire û şîn, newal û geliyên kûr hebûn. Avaka boş û cemidî, dar û ber û hewayekî xweş û tije jiyan hebû. Di daristanê de ajalên xweşik hebûn, çivî, kevok, bilbil, papûk, dîk Silêman, baz, legleg, eylû, qajik û yên din. Lê yekîtiya wan bi hev re kêm bû. Di gel vê jî ji daristanê pir hez dikirin, lê siûda wan ji daristanê vegeriyabû, ji ber ku li daristanê marekî gawir û çevzer peyda bûbû. Ew mar diketa hêlînên wan û hêk û tijikin wan dixwarin. Rojekê pepûk tê hêlîna xwe ku çi bibîna. Mar ketiye hêlînê û çêçikên wê dixwe. Dike qêrîn, dike hawar, gazî cîranan dike, Cîran noz û werin mar tijikê min dixwe. Çivîkan dengê pepûkê bihîstin, lê xwe li kirêtiyê danîn û gotin, Ji me re çi? Ka em ê biçin, mar wê me jî bixwe. Ji xwe em pê nikarin, qet napê ku em li cihê xwe derkevin û em herin bi hêrsa mar bileyizin. Bi vî awayî çivîk neçûn hewara pepûkê. Pepûk bê hêlîn û pê tijik ma, lê ma wê çi bikê? Tiştek ji destê rebenê nayê. Bi dilekî bi şewat ji xwe re got, Li zikê mêrik xistin, wî dest avêtiye pişta xwe û gotiya ax pişta min. Pepûka reben rabû ji daristanê bar kir koçber bû çû welatekî xerîb. Marê xwînmij dev bi xwîn dev ji hêlînan berneda. Roja din bû mêvanê qijikê, îcar qijikê kir qîjeqîj lê çi çare kes nehate pê ve. Mar bi vî awayî bê tirs her roj diçû hêlînekê zikê xwe têr dikir. Heta ku dibû loq. Çivîk jî kelegirî dibûn, diketin şînê û nizanîbûn çi bikin. Li daristanê Bazwaylo di kêfa xwe de bûn, digotin, Mar nikare bê hêlîna me, heger were em ê çavê wî derxin. Paşî mar çû hêlîna wan jî. Rojekê çivîkekî piçûk derketa holê û got bes e. La wisa nekin, em ewqas çivîk di heqê marekî de nayên, wisa nabe, bi rev û tirsê em ji destî wî xilas nabin. Bi vî awayî mar bi hesanî koka me tînê, qela me tînê, îdî bes e. Hevalên wî jê re gotin, Tu ji me re çi dibêjî, em çi bikin? Çivîk got, Bibin yek û bajon ser wî, mirin ku mirine, ev xirecir çi ye? Paşê çivîkan tev gotina xwe kirin yek, tirs ji dilê xwe avêtin, nikilê xwe tûj kirin û bi hev re bi serê mar da ketin. Mar şaş bû, bi lez hilkişiya, revî got biçê qula xwe, lê belê keys netanî. Yekî nikilek li çavî wî da, yekî din li serî û yekî li piştê. Pişta wî birîndar kirin. Leglegê jî bi niklê xwe yê dirêj mar girt û ew avêta newalekî kûr û dûr. Ji wê rojê pê de çivîk ji tirsa mar xilas bûn. Her yekê firra xwe kir. Çûne hêlînên xwe. Dîsa dema şahî û azadiyê li daristanê dest pê kir.